Hevalê min ya ezîz Lewend Herîrî duhî li kolanên Hewlêrê derketibû û bi mobîl telefona xwe fîlmê bajêr digirt ku bajêr xir û xalî bû. Vêce îro firsat e min got ez jî biçim li Stockholmê li kolanên bajêr bigerim bizanim ka Stockholm jî wekî Hewlêrê kolanên wê xir û xalî ne an ne xir û xalî ne. Niha em bi deriyê Skanstulê re dikevin hundirê bajêr. Ev cadeyeke ku navê wê Götgatan e. Hûn ê bibînin ku hûn dibînin jî ku seyare gelek diçin û tên. Mirov ji rê ve diçin û tên. Qelebalix e, kerem kin binêrin. Belê dil xwe de îro roja şemiyê ye divê xelk li malê bin û dema nexweşiya koronayê jî hûn dibînin li vê cadeyê seyare pir in, xelk pir diçin û tên. Belkî ne wekî berê qelebalix û zêde têr mirov bi. Lê heger em bi Hewlêrê re muqayese bikin, hûn dibînin ku cade tejî ye û kolane tejî ye û mirov diçin û tên. Ne wekî Hewlêrê ku tenê kevok. li meydana nêzîkî qeleyê digerin.